Spasiya we jî dikin heke îro hûn jî li vê derê hadir bûne û mişarika vê xweşiyê dikine bi me re. Em jî weke keçeke Êzdî destpêkê de em vê rojê roja jinê her jineke tekoşîn daye meşandin. Her jineke ke canê xwe di rêya azadiya jin de feda kirî em pîroz dikin. Em vê rojê dayikê şehîde pîroz dikin. Ew dayikê heke qehreman ji me re anîne ser vê dinyayê. Ew dayikê heke em bêjin zarokê xwe di wê astê de perwerde kirine heke ruhê xwe ji bo ax û welatê xwe ji bo azadiya miletê xwe didin. Em vê rojê li wan jî pîrozî dikin û her keçeke heke em bêjin heta niha li serê çiya tekoşîn dike keçên me yên heke niha li.